Delalem vay delal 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 vay delal Vezneminem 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 Lolo devreş oy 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 Dewrêşê dilê min siwar bû li derê mala bavê min peya bû. Dewrêşê dilê min re binê siwar bû li derê mala bavê min par kurê peya bû. Xwedê xirab bike destê min ji agirê cixarê. Fîncana hatin û çûyîna mêvana xalî nebû. Min dike çika cîrana e, xebere ne bi xêrê ji me re tanê wê. Digoyê lê lê par kurê ma tu nizanî dewrêşê dilê te xeydî ber bi mal çûyo. Ma bi Egîd ji xwe re dibû Egîdê nû. Wele bi xortekî 85 salî nû bû. Bi nifşekî nû bû. Bû pisporê çanda kurdî. Gotinek wî herî xweş digo rastî digo rojekî nexweş bikeve lê rastî namire. Apê Egîd rastî bû. Serê gelê me hemû sax be. Xweş bî ser çavê min radî. Wira heta wira ser çav. Fransî heta wira ser çava radî birîm.